Belê, li ser civîna Îtîlafê jî radiwestin. Berê xwe yekser didim Doktor Zuhêr Mihemed, endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê bi awayekî rasterast tevî li me dibe. Doktor bi xêr hatina te dikim di destpêkê de eger tu ji me re behsa hûrguliyên civîna Îtîlafê bikin. Ser çava gelek bi xêr. Gelek bi xêr. Spas we re û karmendê we re. Bi rastî destpêk îro civata yekemîn ji vê gera dawî ji sala nuh a gok derbas bûyî. Ji ber bi rastî di destpêkê de raporê raporê ku hatin pêşkêşkirin ji ji reîs û cegerê wî na dûrakî raporê komîtê ku hebûn di hundirê hevpeymaniyê de bi rastî di dawî de em hatin li ser Bi dawîbûna civanê civatê de li ser wek pêşniyarî hebû komîta a rîas a ser a a rîase û a komîta siyasî berdewam bikin li gor rêbaza hundirî a nuh û karibe vê gera sala Yanî berdewam be yanî saleke din berdewam be di karê xwe karê xwe de. Bi rastî ev bû tevaya civata îro bi kurtî. Belê birêz ji xwe we behsa niha te jî te anî ziman we jimareyek mijarên girêdayî bi rewşa Sûriyê li ser tevaya astan. Bêhtir we giringî da çi derbarê rewşa Sûriyê? Berî ku em derbasî ew mijarên navxweyî yên Îtîlafê bibin. Bi rastî wek min got raporê ku hatin pêşkêşkirin ji komîteyê ku hene di hundirê wê ne yek ji wana wek dibêje serokê komîta danûstendinê Bedir Camûs pêşkêş kir li ser danûstendinê ku dibin di Cinêvê de ji bona kê kar û barê ku jê tê xwestin wê çi şekilî bêtir wek dibêje tefîla karê îtîlafê bi tevayî a hevbendiyê bê kirin û du wê re jî Hadî Behra wek serokê komîta destûrî Ewî jî pêşkêş kir û ser rewşa kar û dan û sendinê ku tên kirin û di Cinêvê de û ser karê qonaxa ku em tê de ne tê xwestin. Baş te got. Bibore ji ber kem hinkî serê de em dimeşin jî ji ber wilo ji xwe dibe. Belê. Birêz te behsa karê Komîteya Destûra Sûriyê kir te got Hedil Behra ronahî xiste ser dan û sendin yan jî Dan û standinên karê Komîteya Destûra Sûriyê bêhtir ronahî xiste ser çi gelo behs nekir wê kengî gera nû were lidarxistin yan na? Bi rastî hîn nehatiye xwanêkirin, hûn zanin ku berî demekê gerek ev gera niha li dar ketiba lê bi rastî nîzam û jê yanî wek dibêje matelê dike û jê derevê niha dî behra ji derve piştî wêna mewcûd ka çi çi tê xwestin yanî çi hûn çilo dibînin wê nêzîk ev gera niha li dar keve yan na ewî got bêgumanê wê ev gera hanê li dar keve kengiyê nehatiye wek dibêje diyarkirin. Doktor we behsa hin mijarên navxweyî yên îtîlafê jî we kir. Yanî we bêhtir we behsa çi kir di van mijarên navxweyî yên îtîlafê de? Bêguman tevî ew guhertinê ku çêbûn ew wek dibêje islaha navê dikin hat Di wê nado hînakê jî wek dibêje hat xwe li ser sekinên ku hîn wê berdewam bin karê ev hindamê ku nuh derbasî nav hevpeymaniyê bûne bi rastî bêtirî wê li ser sekinên ku ê karê hundir bêtir ser ê gitirî wek dibêje ê xwecihî xwecihiya ku Di wê nade bêtir ser wê nasekinîn ku ewana karibin bi rastî wek dibêje di derbarê ê ku dibin çika îdara îtîlafê de yan bêjin hikûmeta a demkî a îtîlafê de ew ew karekî bêtir wek dibêje ser wêna bêtir. Tirkîs hat kirin gin û bêtir kar têkevê hûndir de. Xwe civîn hat lidarxistin wekû te jî te ameje pê kirî jimareyeke mijar li ser rewşa Sûriyê bi giştî û li ser em bêjin rewşa îtîlafê bi xwe we gotobêj kir. Biryarên di dawiyê di dawiya civînê de ji xwe hûn jimareyek biryar hûn distînin. Hûn bi çi biryarê derketin? Kî bibûre bi rastî miştê. Yani piştî gotobêjkirina van mijaran li ser rewşa Sûriyê bi giştî û li ser rewşa Îtîlafê bi taybetî ji xwe hûn bi jimareyek biryar derketin. Ew biryar çi bûn? We çi biryar stand di dawiya civînê de? Yek ji wana ew biryara gog ew yek ji wana gog bi rastî tedî hat li ser wek dibêje hilbijartin li ser hat kirin ku berdewam bi komîta a rîase û a komîta siyasî yani wek dibêje saleke din jêr dirêj kirin berdewam bi kar a din biryara dudwa ku ji ber ku Bedir Camûs bûye serokê komîta dan û sendinê de xwe wek dibêje xwe vekişand xwe şiqela xwe da ji heya komîta siyasî û çûna wîna de Selîm Îdrîs hat hilbijartin. Ev bû bi tevaya wek dibêje dawiya civakê de a îro. Zor spas ji bo berdewam di karê xwe de. Bel. Zor spas ji bo Doktor Zuhêr Mihemed endamê Desteya Siyasî ya Îtîlafê. Tu mêvanê me bû li ser civîna Îtîlafê. Zor spas li ser zanyariyên ku te da me.